مای دوری به مای وری به مال وری به مال وری به مال وری به مال کور و دیوارên dîrokiyên navçeya Sûra Diyarbekirê ku bi salan şahediya dîrokê kirine niha jî guhdariya stranên dîrokî dikin. Ev stranên dîrokî jî ji dengê dengbêj Mehemedê Têrkî di nava kolanan de deng vedidin. hele suaro kurmamı goze vegerim dereçiye bajarı rengi kude sekine karşıya merhaba kale Şeyh Said Efendi bir sekinim öyle kude zane deste dua vekim gazi kim Rabbi alem kane kerem Halık Zülcelal belki va hafsiya alo ber afex ah der suaro Dengbêj Mehemedê Têrkî di nava kolanên dîrokiyên Sûrê de hewl dide ku dengbêjiya xwe bidomîne. Mehemedê Têrkî di sala 1927 de li gundê Virduwan a Pîrana Diyarbekirê hatiye dinê. Çanda dengbêjiyê di malbata wan de ji bapîrê wî belav bûye û ji zaroktiya wî ve jî bala wî her li ser dengbêjiyê bûye. Kalê min bavê dayîka min kalkê min dengbêjikî pir zor bû. û jê diya min ji wî elmî bû. İcaret bavê min jî merivkî sert bû. Diya min newîrabû bibêje. Ji me re çûn karma nok û nîsk û kizin û kolî em gundî bû me diçînî. İcar ji me re digo û jar miqam jî ji min re digo û min çê dikir min digo. İcar ji ber wê yekê dengbêjikî wer çêbûm li wêrê de îcar navê min bela bû. İcar dengbêjiyekî pir dengkî zelalê xweş jî min digo. Ez ji wê derê min başê kurama kir. Dengbêjiya me ew bû ez eyn mala xwe de elmîm. Yani dengbêjan neelmîm. Navê kalkê min got zifqarê gewrî. Legava perene kireze bêm Diyarbekir'a rengî herim derêçiye karşıye mexbera kalê Şeyh Said Efendi bisekinim. Di sala 1986 de leşker davêjin ser gundê Mehemedê Têrkî û bi darê zorê dixwazin wî bikin cerdewan. Lê dengbêj Mehemedê Têrkî vê yekê qebûl nake. Ji ber ku qebûl nake jî li gund guvaşên ser wî zêde dibin û dorê lê tang dikin. Ew jî neçar dimîne û wekî gelek welatiyan berê xwe dide Diyarbekirê û li navendê li nava Sûrê bi cih dibe. Durmayîna ji gund dilê wî dişkîne û piştî ku tê Diyarbekirê jî dibîne gelek stranên ku wî ji zaroktiya xwe ve guhdarî kiriye ji Kurdî hatine dizîn. û ji ber vê yekê jî bihêrs dibe û bi qasî 35 salan stranan nabêje. Dîn dibû. Dîn ji xwe ji ber wê yekê min nedixwast daha deng jî bi derkeve. Ne jî dengê her kesî. Kulamê me kurmancî xelibandin doyê. Mesela dayê nagirin bav û nastînim me kulama govendê digo dibirin ûrfaliyan qeliban bi Tirkî. Nebû? Ev li bira ketim govendê govenda zazayê me bîgolê bû. Min carkê dî pîrekî hat dismal ji destê min girt. Ew wê çaxê jî pir eyb bû. Eyb û midî hat xwediyê dawetê goviya Eyşa şan e. Dewerî bê Mehemedê Têrkî ku temenê wî 84 salin û 70 sal berê dest bi dengbêjiyê kiriye dibêje, ji bo dengbêjekî durmayîna ji stranan gelek zehmet e û dengbêjî wek nefesekê ye ji bo wî. Ji ber vê yekê jî wî hewkariye xwe bigire û dîsa li nava kolanên Sûrê di civata nas û dostan de car caran qasî ku bikare stranên xwe dibêje. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Mali xirabê mi got qanterê xweş qanterê wez bala xwe didimê le gonîga jêrî gonîga jorî lêmbere. Ez ê bala xwe didimê xwedê zane sîngê te zimanê mi qeleme sîngê te